Li ser van tehdîd û êrişên artêşa Tirkiyê û çekdaran bi taybetî Tirkiyê, Fermandarê Giştî yê HSD Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê ji ajansa Reuters re axifî û behsa wan êriş û tehdîdên Tirkiyê kir. Mezlûm Ebdê di wê hevpeyvîna xwe de dibêje, ew amade ne ji bo rawestandina êrişên Tirkiyê li ser navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de li gel hêzên hikûmeta Sûriyê hemahengiyê bikin û rê li ber Tirkiyê bigirin. Mezlûm Ebdê her wiha di hevpeyvîna xwe de dibêje, divê Şam sûdê ji sîstema xwe ya berevaniya rokêtan ya ezmanî bibîne ji bo ku rê li ber binpêkirinên ezmanî yên Tirkiyê bigire. Her wiha got, Êrişên Tirkiyê dibe sedema bihêzbûna DAIŞ'ê û HSD'ê nikare du şeran bi hev re bike. Her wiha got hêviya wan ew e ku civîna wezîrên derve yên Tirkiye û Rûsya bibe sedema kêmbûna alaziyan. General Mezlûm Ebdê got pêwîst e dawî li êrişên dronên Tirkiyê li ser navçeyên Rêveberiya Xweser jî were.